Birêz Mihyedîn dema we xweş be. Yanî pêşî dixwazim hûn vê festîvalê ji bo me bidin pênasekirin. Dê ev festîval bi çi awayî be? Him jî dê çawa were lidarxistin mekanîzmeya lidarxistinê û bi rastî jî çima navê wê Festîvala Navneteweyî ye? Destpêkê şev baş bo hemû temaşevan re. Festîvala Fîlman a Rojava Navnetewî ev piştî demeke ku hatî rawestandin ji nû ve vejînekî nû jê re çêdibe. Ew rawestandî bê guman ku rewşên şer ku li Sûriyê tê qewimandin ew sedemekî sereke bû ku ev festîval hatibî rawestandin. Lê îsal û di salvegera şewitandina sînemaya Amûdê wî dîsa li dar bikeve. Ev wek nameyekê di vî rojê de em dibên ew zarokên di sînemayê de hatine şewitandin, em giyana wî ji nû ve vejînekî nû em didin wan, em destê xwe dirêjî hemû sînemegera dikin, hemû jiyanê dikin, em guftûgûyekî çandî bi rêkê kemîrayê xwe em ê van re li dar vekin, di bin sloganekî gelek girîng e, çêrokên hevpar û sînemayekî azad. Festîvala pêncemîn ya Rojava ya Navnetewî li dar dikeve. Festîval navnetewî ye ji ber ku wê ji hemû deverên jiyanê him film, him çêkerên fîlman, sînemegerên jiyanê wê tevlî festîvala me bibin li Rojava di vî rewşên hestiyar de. Em dixwazin ev nekokî, ev civakê gotî ji hev bûye belkî bi rêkê sînemayê em kanibin bi rastî ew çêrokên hevpar bibin pireyên guftûgoyên çandê. Em karibin bibin bersivekî û ji bo jiyanekî azad û sînemeyekî azad, ji bo civakî azad em ava bikin. Ev gavek sereke ye û hîsal di vî rojê de em ê Festîvala Fîlman a Rojava Navnetewî li dar bixin. Baş e. Dixwazim wê bipirsim yanî niha sibe festîval dest pê dike. Vê gavê çiqas fîlm gihaştine ber destê we? Çiqas ji wan berhemên ên Rojava ne, çiqas jî berhemên derve ne? Yanî çi Kurdistan be çi jî li welatên din be. Ev festîval deriyê xwe berî vê bi çend meha vekirîbû ji bo pêşwazîkirina fîlma. Nêzîkî 50 dewletî fîlmên xwe şandin, nêzîkî 200 fîlm gihîştin destên me ji hemû deverên jiyanê, ji Kurdistanê û ji hemû deverên jiyanê yê din. Ji vî nêzîkî 200 fîlmî nêzîkî zê bêtirî 70 fîlmî werê di wek di pêşbêrkên festîvalê de werê temaşekirin. Da beşî filmên dirêj, metriyalên dirêj, kurtefîlm, dokumenter û filmên kurtî û bi taybet deriyê xwe jî em wek tu zanî em beşekî ji Sûriyê ne, deriyê me li ser sînemayê Sûrî gelekî vekiribe. Ev festîval ê li ser vî awayî ji 13 ta bîstî mehê ê ber xwe bide rojane. Siba rojê damezrandina festîvalê ye, wek me gotiye di roja salvegera şewitandina sînemayê Amûdê ye. Siba wê Sibeyê tev mîvanên ku tevlê bûne ji deverên jiyanê hatine. Îro gelek nîvanên me gihîştine Rojava. Em ê bi hev re serdana Amûdê bikin. Em ê bi hev re goristana şehîdan li Qamişlo serdan bikin. Em ê bi hev re perdeyê li ser pêncemîn Festîvala Navnetewî ya Rojava a Fîlman em ê rabikin. Wê carê yekem fîlmek ji berhemên Rojava Heval Birako wê di damezrandina festîvalê de ji bo gelê me û ji bo mîvanên me ê were pêşkêşkirin. Baş e. Niha we got ji gelek welatan dê kes beşdar bibin. Yanî hûn dikarin bibêjin ku hemû kesên xwestine êdî bi rengekî fermî gihaştine Rojavayê Kurdistanê, tu astengî li pêşiya wan derneketiye. Bi gotineke din mirov dikare bêje sibe wê cîhan li Rojavayê Kurdistanê kom bibe. Bi rastî me hêviyê me ew bû ku em bikaribin hemû sînemegerên fîlmê xwe şandin û hemû hezkirên aşîtiyê jî tevlî me bibin di jiyanê de çêkerên fîlman. Lê bêguman tu zanî ev dorpêçkirinê ku em tê de jiyan dikin Rojava bêguman astengiyê xwe ne. Gelek hewldan me kirin û gelek jî derbas bûne yanê nîvanên me hene ji deverên din hene lê hemû yê me em dixwastin hemû ê wan dixwastin bêguman astengî hene nikanîn rê lê bêguman huner ti carî sînora nas nake yanê yanê belkî bi rêbazekî zindî we nikanibin rojava amade bin lê a îro meselen Jiyan bûye gokekê biçûk yanê em kanin bi rêkê medya civakî ew ê rojane bin tevlî me bibin di rêyê rûpelên me di rêyê televîzyonên me. Wê li gel me hebin, wê dengê xwe û dengê me, çêrokên hevpar yê me digihînin hev, em ê dîsa bi hev re par bikin. Yanî ti sînorê nebin asteng. Belê. Baş e, pirsa dawiyê ji te bikim. Yanî we gotî kopya pêncan e festîval. Cudahiya vê festîvalê ji yên din çi ye? Gelo bi hejmara filman e yan jî bi naveroka wan e ya jî bi beşdariya zêde a ji welatên cîhanê ye ku hûn şahidê van festîvalên berê ne jî? Rast e. Ev cudahiyekî cudabûna ke ku piştî demeke dirêj ev festîval hatî rawestandin di demekî hestiyar de ye. Yanî demeke guftûgiyê belkî ser astê siyasî wê dûrikî sereke bilîze ev festîval. Ev cudahiyên çanda werin gel hev çêrokên xwe bi hev re bêjin. Ev girîngiyekî pir girîng e. Girîngiya wê cudayî îsal Bûye di roja salvegera sînemaya Amûdê de ye. Ev cudayiya wan e. Her wiha jî tevlîbûnê wê filmên ku tevlî bûne. Her wiha em wek Rojava çawa te derbazî vî festîvalê bin. Astê me di sînema de bêguman me gavê davêtine ew ê jî xuya bike di vî festîvalê de. Belê. Mihyedîn Arslan, endamê Komîteya Amadekar ya Festîvala Filman a Navneteweya Rojava ji Qamişlo li gel me bû. Gelekî spas hûn beşdarî bultenê bûn û agahî derheqê festîvalê bi me re parve kirin. Şev baş, serçav.